Dema we xweş be em hinekî din behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin. Partiyên Rojhilatê Kurdistanê yên aşbetal ku li Başûrê Kurdistanê kom vedane, di bin zora, di bin fişara Îranê de, di bin fişara Mala Barzanî, hêzên Başûrê Kurdistanê de ne. Îran ji wan dixwaze ku Îran ji Mala Barzanî dixwaze ku kampên partiyên Rojhilat yên ku li Başûr in belav bike, wan ji Başûr derxe an jî bişîne welatekî sêyemekî penaber. Ew aliyekî wê lê partî bi xwe jî kom vedane rûniştine ji dûr ve bi rêya înternetê şoreşê temaşe dikin. Xwe parçe kirine, derbê mezin li şoreşê dane, hêviya gel şikandine, niha ji rabûne henekê xwe bi wê cudabûna xwe, bi wê bêtifaqiya xwe dikin. Herî dawî Sekreterê Komeleyê Zehmetkêşan Abdullah Muhtedî bi Dengê Amerîkayê re axivî. Rojnamevan jê dipirse dibêje hûn bi komelê re li hev dikin we pirsgirêk, meseleyê xwe, kêşeyê xwe çareser kirin. Ew jî dibêje çi mişkileyê me nebûn, hin tiştê pûç bûn, tiştê virt û wala bûn. کاک عەبدوڵا دێمە سەر بابەتێکی تر ئەویش بابەتی یەکگرتنەوەی کۆمەڵەکانە. دەزانین کە هەوڵێکی زۆر دراوە و لە مێژە ئەو هەوڵە دەدرێ بەڵام سەرکەوتوو نەبوون لەو هەوڵەدا وەڵا. کێشەکانمان جارێ با یەکەم بڵێم ئێمە کێشەی فیکری و سیاسی و بەرنامەیی و ڕێبازیمان نەبوو. بەڵێ. کۆمەڵێک گیروگرفتی وردەواڵە ئەو لێکدابڕانەی دروست کرد. کۆمەڵێک گیروگرفتی وردەواڵە ئەو لێکدابڕانەی دروست کرد. تشتێ بێ چ نەبوون. باشە تشتێ دودی بۆدی بوون مادەم ji bo çi we 30 sala xwe kirine çar parçe we ew partî kirine çar parçe we parçe parçe kir we hêviya gel şikand hezaran pêşmerge ji we cida bûn çûn bê hêvî bûn hêviya gelên ku dixwestin hêviya bi şoreşê hebû we hêviya wan şikand eger tiştê pûç û virt û wala bûn ji bo çi hûn dibûne sedema wê parçebûnê? Ev jî helwestek ne rast e, pêwîst e mirov rexne bike. Madem tiştê pûç û wala bûn, tiştê bêç nebûn ji bo çi hûn cida dibûn û ji bo çi bi qedera gelê Kurd dileyîzin? Berê dîsa partiyên Rojhilat ya ku dizanin PDK Îranê jî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ye niha navê wê. Berê parçe bibû, piştî hatine ba hev, civîn çêkirin got em ê li hev bên bi salan piştî salan. Dîsa di vir de jî Xalid Ezîzî diaxive dibêje em aciz bibûn em cida bûn. Baş e Ezîzî Tu ji bo çi aciz bibûyî gelo? کاتی خۆی بە هەر دەلیلێک بێ کە من زۆر جار نێوی دادەنێم بڵام تووڕەیی لێکتر لێک دابڕاین. عادەتەن لێک دابڕانەکان لە نەتیجەی تووڕەییدا زۆر ئاسانە و لەو باوەڕەدام هیوادارم لە داهاتوودا چ ئێمە وەک تاک چ وەک جەمع کە بەیەکەوە کار دەکەین هەرگز لە کاتی تووڕەییدا بڕیار نەدەین. Dem hûn aciz dibin biryara nedin. Ê madem hûn aciz bibûn ji bo çi hûn bi qedera gelê Kurd dileyzin? Niha gelê Rojhilatê Kurdistanê wê çawa baweriya xwe bi wan partiya bîne? Li başûr rûniştine, li kampa rûniştine. Hêviyekê nadine gel. Nikarin li hemberî zext û fişarên Başûrê Kurdistanê xwe re alternatîfekê biafirînin. Li kampa li benda qedera xwe ne ka wê kengê bêne firotin. Û bi wî awayî jî bi ser sedemên li ji bo şerê kursî, ji bo kî bibe desthilatdar şer kirin, parçe kirin, niha dibêjin sedemên pûç û wala bê çi ne yên dodûbodî bûn. Belê dibêjin em aciz bûn, em cida bûn. Ji kerema xwe re ceke di aciz nebin. Belê ez ji we aciz nekim, ez spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad dem baş.